Partiya Herêmên Demokratîk DBP li Enqerê pêncemîn kongreya asayî durist kir. DBP ev kongreya xwe bi navê Yektiya Netewî navand û wiha dazanîn em bi rohê Yektiya Netewî ber bi azadiyê ve dimeşin. DBP rêxistinbûna xwe zêdetir li Herêmên Kurdan didomîne û pevgirekî Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ye ye. Hevserokên HDP Pervin Buldan û Sezai Temelli, parlamenterên HDP, serokên partiyên siyasî û rêxistinên demokratîk jî beşdarî vê kongrê bûn. Di kongreyê de hevserokên nû, Saliha Aydeniz û Keskin Bayındır hatin hilbijardin. Her du hevserok di aqaftina xwe da li ser Yektiya Netewî rawestiyan. Saliha Aydeniz di aqaftina xwe da zazakî û kurmancî qise kir. Ji bona Yekîtiya gelê Kurda nav Netewî lazım ki çift dikeve sermile xwe em wê pêk bînin. Ez ji bona hevserokatiya partiya me DBP hemû delegasyonê û saziyê xwe ra spas dikim. Ji vê şûndazî em ê bi hev ra bi nav gelê xwe da ji bona destkeftiyê xwe û ji bona faşîzmê em ê berxwedana xwe her tim daha zêdetir, bilindtir, berdevam bikin. Partiya Herêmên Demokratîk pevgirekî HDP'ye ve jî lê zêdetirîn bi rengê kurdewarî derdikeve pêş. Hevserokê DBP'yê Keskin Bayındır di kongreyê da bal kişan ser kêşa Kurd û da diyarkirin ku pêwîstiya Kurdan bi Yektiya Netewî heye. Ji ev kongra me baweriya me ew e ki ji îro pê da li gorî bibe ji me re bibe pengavekî dîrokî, pengavekî ji bonê pêşeroja azadiyê gelê Kurd em rola xwe ya a esasî ser vê pengavê de em bimeşînin. Esreta gelê Kurdê me gelê Kurd tiştekî heye. Yekîtiya Tifaka gelê Kurdistan rastî jî di wê awayî da di wê milî da berpirsiyartekî pir girî dikeve ser milê me. Partiya Herêmên Demokratîk di kongra xwe da bi rengekî kurdewarî herî zêde derket pêş. DBP rêxistinbûna xwe li Herêmên Kurdan birêva dibe. Herçi qas pevgirekî HDP'ye ve jî lê dehna siyaseta DBP'ye zêdetir li ser kêşa Kurd e. Ji bo wî jî di kongreyê da bi kirpilêdan Yektiya Netewîya Kurdan hate xwastin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.